Desteya Perwerdeyê a Bakur Rojhilatê Sûriyê di bin sîwana Rêveberiya Xweser de a Bakur Rojhilatê Sûriyê xwe bi rêxistin kiriya. Yek ji lingên sereke jî ê Rêveberiya Xweser em bêjin di nava sazî û sîstemê ku xwe rêxistin kirî jî Desteya Perwerdeyê a Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Ji xwe ew jî girêdayî wê desteyên kantona hene. Yanî wekî desta heft kantonê ku pê ve girêdayî hene em bêjin Kobanê, Herêma Firat, Tebqa, Reqa, Şehba, Dêrezor evana hemî di bin sîwana Desteya Perwerdeyê a Bakur Rojhilatê Sûrî xwe bi rêxistin dikin. Ji xwe her em bêjin desteyek jî li gorî xweserbûna kantona xwe kar û xebatê xwe didê meşandin. Lê tensîqa wan jî wekî desteyên kantona bi hev re bi rêya em bêjin tekmîl, nîqaş, tensîq, civînên mehane tê çêkirin. Yek desteyên ku xwe bi wî awayî jî rêxistin dike Desteya Perwerdeyê a Kantona Cizîrê ye. Ji xwe Desteya Perwerdeyê a Kantona Cizîrê jî li gorî xweserbûna xwe, li gorî xweserbûna herêma xwe, li gorî em bêjin ser asta Kantona Cizîrê girêdayî Rêveberiya Xweser wekî Meclisa Tenfîzî a Kantona Cizîrê rêxistina xwe didê avakirin. Hem em bêjin di aliyê rêveberiyê de, di aliyê karên îdarî de hem jî em bêjin di aliyê karê xwe yê rêxistinkirin û sîstema xwe ya em bêjin perwerdeyê bi aliyê xwe yê îdarî ve kar didê meşandin.